بنپێکردن û êş û azarên welatiyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji ber kiryarên grûpên çekdar berdewam in. Girtin, ravandin û daxwaza pereyan beramberî serbestberdanê û desteserkirina mal û mulkên welatiyan. Li gundê Berbenê yê gundewarê Efrînê grûpa çekdar ya bi navê El Hemzat du birayên hev ravandin û taniha çarenivîsa wan nediyar e. Li gorî cêdereke taybet goroja 21 vê mehê grûpa çekdar ya bi navê El Hemzat du birayên bi navê Ezzet Xelîl Xelîl û Henan Xelîl Xelîl li gundê Berbenê girtin û berv cihekî nenaz ve birin. Li gorî wê jêderî got grûpa navborî ji bilî ravandina her du birayan terektorekî wan herwiha terektorekî apêwan jî desteser kir. Her du bira Ezzet û Henan bi xwe kurên welatiyê bi navê Xelîl Henan Xelîl in. Goberiya çend rojan ji ber desteserkirina grûpa El Hemzat ji sewal û hejmareke kel û pelên wî re ji qehr û tûrebûnê jiyana xwe ji dest da. Her li Efrînê grûpa bi navê Tecemû El Edil wêneya ciwanê bi navê Yunus İsmaîl got ravandiye ji bo malbata wî şand û daxwaza $40,000 kir ta ku wî serbest berdin û taniha hîn ravandiye û ji bo polîsên leşkerî li bajarê Erzazê hatiye radestkirin û hîn çarenivîsa wî nediyar e. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê beriya niha ji ber kiryarên PD û niha jî ji ber kiryarên grûpên çekdar welatî rastî gelek êş û azar û astengiyan tên û hîn jî ew binpêkirin berdewam in.